Em dixwazin va şera cayne tekrar nebe bû 13 sal ne êdî hindirê me reş bû bi DAIŞ re me DAIŞ derxist em naxwazin tekrara bê cayne em nazixibin ji bajarê xwe derkevin va tişta em qebûl nakin. Êrişê Tirkiyê herû ser me divê herû canan divê em naxwazin va tişta cayne kerir bibê DAIŞ cayne were cem me. Em bajarê xwe dixwazin em naxwazin ji malê xwe derkevin. Niha em dixwazin bangê dikin ku va mileta va miletê Sûrî gî di aramî de bimîne, qetl û qîtal nemîne. Bi taybet va heremê me Kobanê ku li hember DAIŞ rabûn di bin vê sistemê jî rûxandin li hember rabûn. Eyn tiştî va miletê Sûrî û di nêv de ji miletê Kobanê dixwaze di aramî de eyş bibe, herb û qîtal dayîn standin nemîne. Ama Va çeteyên girêdayî dewleta Tirk hinek çete hene girêdayî dixwazin sûdê jê werbigirin, êrişî va mentiqê me dikin. Êrişî vî miletî dikin dixwazin aramî nemînê. Sedî 2014 de piştî ku DAIŞ hicûma Kobanî kir me pir astengî wê çaxê dî û em nizûh jî çêbû em li bajarê xwe derketin jî û pir jî piştî em vegeriyan jî hîsar hebû derdorê Kobanî me pir tengayî dî wê çaxê ve em naxwazin ew dubara ew tiştê berê dubare bibe em dixwazin aramî çêbê.